Êkeş ewan tişta yê weko dijminê selefiyetê têşînît. Ev ya sahweke İslamiya hey, alem ya hişyar bît, beref İslama duriz vet çît. Gotina selefiya ed waqi'i da ya meqbule, cihêl beref selefiyetê vetçin, xelk qebîl dike çünkî xelkek wextê dibêje ev gotina Xwedê ye. Û gotina Pêxemberî aleyhi salatu vesselam xelk qebîl dike çünkî selefî nabêtê merci'ê min hod bête he. Nabêt mesela şêxê min hod bête he. Selefî dibêjit Xwedê û Pêxemberî ya gotî aleyhi salatu vesselam. Selefiyet xelkê eşxasa venagirê det. Tiştê hemiya çêtir li dev selefiye ev ye. Selefiyet xelkî piş eşxasa venagirê den. Selefiyet xelkî bi Xwedê vegirê det. Bêtî li dîf Xwedê herin û guhdariya Pêxemberî bikin aleyhi salatu vesselam. Min gelek cara ez xutbê da ez bêjime xelkê her münasebeyek hatêt ez bimê herim bixwe bixwînin. Bila we teqlîdeke kore bû melay nebît. Wextê evro ke mela dibêjît filan tişt dîne bêjî ka delîlê de. Em heskên alem wextê em tiştekî dibêjîn. Em dibêjin ev e dîne alem bêjît ka delîlê te ji Qur'anê û sunnetê çünkî em ummeteka delîlî ne. Ev sohbeta henê menhecê selefiya xelkê çi lê diket? Yani evê dijminê te evê dawa henê pê têşin. Çünkî selefiyet rêgir e di rêka tumuhatê tu de. Çünkî selefiyet muhariba bid'ê diket, muhariba şîrkê diket, tewhîdî nîşa xelkî didet, berê xelkî didete exlaq û rewiştê durist, ev wana têşînît. Çi tişt, mestirîn tişt, bû mubtedi'e, bû munherife, bû ewê serdaçûyî, berdewamî bidete înhîrafa xwe, bîd'a xwe, rê tiştîş hemiyat maslit rêka wî de ev ye sunneta Pêxemberî aleyhi salatu vesselam ku selefiyet e.